Lê dinya kûr bûye, van bûyeran nabîne. Va faşîstî, va dagirkerî nabîne, çi bi serê gelê Kurd de tîne. Ez ê niha helbestekê diyarî şehîdan bikim. Ta bêwijdanan çavên xwe li ser êşan girtin. Dîsa bêwijdanan çavên xwe li ser van êşan girtin. Pênûs bang dike, de binivîse delala birîndar, de binivîse. Ez nizam sere nava helbesta xwe bikim çi, komkujî an ferman, nizanim. Jiyan û bihara azadiyê hatin veqetandin, ew in zar, ew in zar. Hawar û qêrîna me gihîşt her devera cîhanê. Hawar û qêrîna me gihîşt her devera cîhanê. Ew dengên dayikên dilşewat. Êdî bes e! Kurdin û rabin, dem dema pêşveçûnê ye. Serbilind be, şoreşger be, welatparêz be, ji ber ku tu Kurd î. Tekoşîn bi tîpên zêrîn nivîsandiye, ya ji me layiqî ye. Wê helbet warê me di bin zûrdariyê de nemîne. Wê helbet warê me di bin zûrdariyê de nemîne. Hêvî vegere û em jî xwedî ne. Şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Kurd û Kurdistan. Hîn birin, şehîd namirin. Hevalan ne tenê ne, ne tenê ne. Gelê Efrîn serî hildaye, serî hildaye, li Îmraliyê silav daye.